Şeva xweş be guhdar temaşevanên Orkê FM. Em di pêşbirka Orkê FM yê meha Remadanê bor berdewam in. Vê carê jî û careke din jî me berê xwe daye sûkê nava bajarê Amûdê. Hin pirsê me hene. Kesê ku bersiva pirsê me bide wê diyariya xwe ya yekemîn ji Radyoya Orkê FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe ya duyemîn jî wê Zêrgeha Nûrhan werbigire. Diyariya xwe ya sêyemîn jî wê ji kampanya Rohilat Elo ya Zeytûnan werbigire. Em bi hev re derbasî nava gel bin û pirsê xwe jî ji wan bikin. Merheba Şerê. Ya hela ser çawa. Karin te nas bikin? Navê min Yusuf ji Amûdê. Baş. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bê ji kerem. Pirsa me dibêje. Tu dengbêja wisa me guhdar dikî? Kesî baş e. Gelek he dengbêj gotine riya Efrîn û Raco di rê ne. Ew her du rêyana çi ne? Walla nizam. Wirde wirde axir cewab. Walla nizam. Gelek spas ji bo. Ya hela. Merhaba. Çawan î? Sax Rabbî. Karê te nas kim xalo? Navê Mihemed. Xalo tu dengbêja guhdar dikî kesên ku strana digotin Na wallah ez û dengbêja ne li hev in. Efrîn. Na. Bes gotinên gelkî xweş û navdar heye. Gelek dengbêja ser gotinên. Ez dengbêja guhdarî nakim wallah. Xalo wer pişî ceme. Çawa ye em te nas dikin? Serserên baş sağ elhamdülillah Xwedê şifa bide. Ez ê ez ê pirsekê ji we her dua bikim. Min ê vekî bersiva min didime. Gelek dengbêjan dibêje dibê riya Efrîn û Rajo didonin yani dirêne. Ew çi we ye? Dirêne? He, riya Efrîn û Rajo dirêne. Dirêne. He. Ya wala kame kame çi Kame çi rok. Riya Efrîn û Rajo dirêne. E bela rêk be. Min dirêne. Dirêne. Me bike rêk. Bike rêk. Em bike rêk û yek wilo wilo here. Çi nav yani? آخر جواب خالو He? آخر جواب ها خلاص آخر cevap والله. Nizanim. Gelek spas ji bo we. Saet xweş xalo. Sağ ol, sağ ol. Merhaba. Çawa ye? Saat çay. Baş im spas em karin te nas bikin? Navê me Selam ji Amûdê. Ji Amûdê. Te goristana şehîdan nas dikin? He. Navê çi ye? Allah hulu ez dizanim. Ez ê xeyarata te dim. A yekê Şehîd İsmaîl, He. Şehîd Delîl Saroxan, Şehîd Xebat Dêrik. Xebat Dêrik. A tenî dawî? Amûdê ha. He Amûdê. Amûdê. He İsmaîlê. İsmaîl. Ha. A tenî me ket xelas. Hew hew. Pîroz û tu mar serket diyariya te ji adiya Orkê Şefêm ji Amûdê ye. Oşî merhaba ji te re. Serçavê. Karin te nas bikin. Berzan Şêx Sînan. Baş e. Riya te tişkû tê tê here ku. Wallah ji cemna dîkarim gundê Qaso tê me zatim hinek helwiyaz jaro karim. Baş e. Em ê pirsekê ji te bikin. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Bêj. Tu dengbêja wan guhdar dikî? Kesê berê meslana walan gotin baş e. Xelîl Xemgîn. Gelek dengbêj digotin riya Efrîn û Rajo durê ne. Ew her du riyana çi ne? A ku ku? Dibêjin riya Efrîn û Rajo durê ne. Çi ye we ye? Wallah ez vê nizanim caqsûra ma bikila. Axir cewab. Gelek spas ji bo te. Serçavê min sağ ol. Rewşa te çawa ye? Rojî te çawa ye? Baş e, qence. Baş. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Te Efrîn xweş nas dikî? Dengbêjên Efrînê ku carna dibêjin gelek dengbêja dibêjin riya Efrîn û Rajo durê ne. Ew çi ne wana? Cemîl Horo. Na na. Çilo yanî ka çilo? Gelek dengbêj digotin riya Efrîn û Rajo durê ne. Ew her du riyana çi ne? Ême tu karî suara min el Heleb rûniştibûm. Ez ne li Efrînê bi xwe rûniştibûm te bala xwe nêsê. Tamam tamam. Ez çûme Efrînê. Te nas kir. Û ez çûme Ez ji te nêzî bikim. He. Te nas kir bê Ser nêzîk bike xalo. Yani ser xweşbûnê. Sike sike. Kebercenê. Sike li Efrîn hey tine sike qîtarê. Hey çawa tine. Tamam. Bêriyek. Her didir ku xalo. Na na jê ma bik seyare. Yalla me bê bê deke. Erê sike li wê deke hene riyek sike û riya din çi ye? Ana rê çi bil adî xalo? Rê? Rê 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 dir reco. Rê şişê dibin. He? Rê şişê dibin. Çilo şişê dibin. Rê rê ana ev çi xalo riya. Ev rê çilo şişê dibin. Ziftê û çîkê ma çî ma rê şişê. Tamam riyek ma ewel me goriya ewel çi bû? Riya ewel me got riyek ziftê û riya din çi bû? Riya de digoha dere qîtarê yani de sika qîtarê te min. Qîtarê baş e. Ji bo wilo divê riya Efrîn dirê ne. Riya Efrîn û Rajo dirê ne. Divê riyek hesin e û riyek papor e. Te dît Efrînî ji ziftêr dibêjin papor. Erê erê papor a. Zimanê me wan ne wek hevdûyî. Îxtîlaf dibe. Baş e. Zilama dibên gêndî. Ha? Zilama re dibên gêndî. Aha. Îzar pirsa me, bersiva me çi bû xalo ka dikar bêje û heta diyana çi bû? Riyek? Riyek dere reco yek sike bû û yek zift bû. Gelek spas. Tu mar serket. Diyariya te jî weş kampanya Rohilat Elo ya Zeytûna bi. Kampanya Rohilat Elo ya Zeytûna. Ev jî diyariya te. Saet xweş. Careke din pîroz be. Xwe sax be. Çawa yî? Em gelekî bi xêr in. Karê te nas kin. Navê min Kamîran e. Ji Amûdê yî? Ez ji Amûdê me. Tu dirok xwe serî te ku yî? Ez wela ez li vê dikê min ji xwe sûkê min ser mîtor solim. Baş. Quwet be. Go quwet be. Deng dengê Go quwet be ji xwe. Hepkî rehmet dê bavê te. Hepkî dengê go hemê giran e. Baş. Silav. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bêj. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te didim. Ji pê nayê. Pirsa min dibêje. Di şehîde Sakîne Cansiz nas dikine û hevalên wan. Navênî di dua çî tê bîra te ya na? Walla te ez nav hevalak ma min jî walla ez zanim. Ka te xeyarata bêdim. Xeyarata ji te re bêjim belkî bê bîra te. Divê navê wê Leyla ye wala Sara ye. Sara ye. Pêneş mas ya bêjim. Sara ye ne navê? Sara ye Sara ye. Tu nas kir jineke çawa bû? Çawa mane nav hevala mabû me. Jineke têkoşer bû, yekemîn jin tevlî nava Partiya Rizgariya Kurdistanê bû. Di nehê çileya 2013 jî di meczerakê li Parîsê jî ew li gel du hevalên xwe jî şehîd ket. Ez nav hevala de bûm û erê hemû tişt em dibîzin tiştên meselen çê dibin wilo em. Pirtûkek wê jî hebû, digot jiyana min her dem şer e. Gelekî navdar e. Navê êlî dûdwa jî Sarayê ne? Sarayê dibêjim. Pîroz be tu mar serket. Diyariya te jî wê zêrgeha Nûrhan be. Sax be. Belê guhdarê me li vê derê jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirsê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niya yekê jî digot, geleke dengbêja digotin riya Efrîn û Rajo du rê ne. Ew riya ya jî yek riya hesinê, sikeyê û riya din jî paporê yanî ziftê. Pirsa me niya duyemîn jî navê şehîde Sakîne Cansiz yên duyemîn çi bû? Navê ji yên duyemîn bi Sarat hat naskirin, jineke pir têkoşer bû. Ew li gel hevalên xwe, du hevalên xwe Fîdan Dogan û Leyla Şaylamez di meczerakê de li Parîsê de di yekê di nehê meha yekê de 2013 jî şehîd ket. Pirtûkek wê jî hebû, Jiyana min her dem şer e. Pirsa min ya sêyemîn jî çi bû? Digot navê şehîdlikê. Mezarê şehîda yên Amûdê çi bû? Navê yê jî Şehîd Îsmaîl bû. Li vê derê em bi dawî dikin. Bi me re bin ta xelekeke dî, di ciheke dî û bi di nava xêr û xweşiyê de dem baş.